از ji Moldova me berî 20 sal az hatime vir. Me li wê dê xwendina xwe bi dawî kir. Me qismê bîrkarî xwendiye, me cama xilas kir. Piştî salekî ez hatime vir ji bo meselê zewacê. Zilamên berî me hatibû, berî salekî dûvira jî hatim. Destpêkê me zehmetî dît ji ber ku yani tiştekî weka bêjî heman tiştek hebê, tiştek nebû hemûk cuda bûn. Bes xino ez awîdîme ser tekalîdê vir û ziman û zehmetî me dî destpêkê bes dûvira ez elîmîme. Me tiştekî nizanî bû ne tekalîd ne ziman ne çanda vir yani tiştekî weka tu bikevî dewletekî dî tu tiştekî nizanî. Zehmetî me gelek dîtiye. Dûvira wextekî baş ji min lazim bû heta ez piçikê ez bihewîdim li vê dê û ez fêrî vî tiştî heme tiştî bim. Erê ziman ser me destpêkê zehmet bû. Wextê zilamîm çû eskeriyê jî piştî çend heyve ez tenê li nav malê de mam, şiwa ez nav malê de me û dişa me ya biçûk bû em pevre bi piçikî îngilîzî û piçikî wilo heta me ji hevdû fêm kirine bes hêdî ez awîdîme. Dûvira piştî yani şteraliya me weka adî bû. Gelek tişt me ji nav dernedixist, şaşîtî me gelek bû. Dûvira piştî ku ez çûme asta Kurdî, 2014 çûme asta Kurdî. Mastê xwestan di nûka wilo piçikî ez bêjim ez fêrî ziman wilo qawadê wê û peyvê wê çîlo rastin. Ji ber ku li cê me gelek tişt hebû tîp ew nakê em gotî weke hevin. Me nûka cudahî dîtiye peyvê wî çawa tê nivîsandin. Nivîsandin ser me xweş bû ji ber ku zimanê me jî yê dankê jî yê latînî ne weka tîpê Kurdî bûn. Tiştê ku tu dibêjî ew tê nivîsandin yani xweş bû. Bes piçik ser ev qawad yani dem û ew ez fêrî dema bû. Hêdî ez awîdîme bes hê jî ji me re divê yani ez bêjim ez nizanim hê asta ku lazim bê. Hê jî ji me re divê. Li vê dê em bêjim civak çawa kêfa we ji mêvana re tê nehê ji mêvana dikin wilo çawa em bêjin erê û alîkar min re bûn. Erê baş bû yani têkilî gelekî baş bû. Ev cudahî çayek têkiliya li vê dê ji xwe me got têkiliya navbera kesan bêhtir e ji wê dê. Li wê dê têkilî ew kes nîne bêhtir her yek bi xwe meşgûlin, meşrûlin, herekî şûrlê wî karê wî heye, herekî bi mala xwe ye. Li vê dê wilo piçikî zêdeyî têkilî hene di navbera ehla de. Ehlên gelek çîne ji ser hev de cîran. Ev jî gelek weka bêje alîkarî min re bû ji bo ez fêrî ziman bim. Tebîata li vê dê xwezaya li vê dê hinekî kêm e pakîjiya jî ne ew kasî. Yani tebîata li wê dê bêhtir e, şînkayî bêhtir e, pakîjî jî bêhtir e ku heti dinê de. Li vê dê piçik ev bes ser vê wilo xino li vê dê jî yani ez bêjim ev fetra piçikî yani pêşketin çêbûlo piçikî guhertin çêbû. Baliyê baş ve. Berî wê divê zanibê ewil jî tekalîdê wa çîlona yani divê zanibin fikrê o însan çawa ne. Êm bi xwe gelek tişt min zanî bû. Ez nehazir bûm ji bo hatina vir yani min nizanî bû ez çîlo xwe hazir kim. Gelekî giring e ku her welatekî her neteweke bi zimanê xwe biaxivîne, bi zimanê xwe fêrî bê. Gelek tişt ev tişt baş e
يعني عم بيجن نهات هاري كودري قالك عربيش ترى دوي جم تهاري كودري بس هكذا بيجم يعني هردو زمان مهم من الفيدي بس كردي جي دما كردي دويت فيري كردي بي دويت دبستانا خو بزماني كردي ببي زانست وي بيشكوي ولوجي جواك وي بيشكوي چكاسي عم بيجن زانست يعني آستكي بلند بستني وي جواك جي بيشكوي يعني برتوك هند كيمنا دستي مدا جبوان بخوينن جبوان فيري چاندو او ناكي ويجا خنو نها عم دبينن برتوك هنا د برتوك هنا دك مكتبنا مكارن شخورا بخوينن وعم فيري تقاليد وحمد تشتي قريداي كردي تشتين جو هاتنا وشارتن وهاتنا جبير كرن بريا خوندني بريا فيربونا زمان بيشكتنا وي على كسان كارين شخورا بيشكتنا كشخورا تشيكن زماني من يدايكي رومانيا وزماني روسي جي أسفيري بوم دبستاني ونها كردي جازانم ايدي هنكي او انجليزي فرنسي هنك جي ولو أصفيم دكم أحافتن كيم بيركاري نزحمتا بيركاري تحمك ولاتن دا نفسها قانون ونفسها بس دويت تفيري شاگرتا بكي يعني شتفين بكم تفكر بجيني أوا يعني نفس الشيء بيركاري أوا ناي جوهرتن بچي زمان بي هر انسان حيالك وي هيا يعني تشتيقو بخوازي دوي دنياي بيرا چي نابي يعني درفت نبن ايم هو كان بيجن متخوستز ولاتا ناس بكم قالك ولاتا قالك نتوتا قال ديواز ناس بكم و قو درفت حابن ازي ولوكم بيش روجي قو هابي